Mutlukaya ya ku ev demek bu di nexweşxaneyê de dihate dermankirin, bi qutkirina dermanan tê hişyarkirin. Piştî ku hişyar bû jî dê biryar were dayîn ku dê operasyoneke çawa lê were kirin. Malbata Mutlukaya jî şev û roj li ber deriyê nexweşxaneyê li benda xebereke başin. Droberîz geçan bu yürü Mutlukaya'yı. Bravekî de dayık nebînin. Bravekî de egriyam cigeram ji bira dayam diya dayıkê de negirî. Di derbarê lêpirsîna êrîşa li dijî Mutlukaya de jî baroya Amedê amaje kir ku ew lêpirsînê ji nêz ve dişopînin û agahiyê nû jî ketine destê wan de. فعلی اصل یکو چک لیخستی یکو بردایی چک بردایی هاتیه گرتن جوخوا اعتراف دکه بس تبجه از سرخوش بوم یکو آلیکاریاوی کری اوجی هاتنه گرتن بس یک وا مخابن هاتیه بردان. Xelkê Amedê jî êrîşa li ser Mutlukaya bi tundî şermezar kir û bang hate kirin ku êdî bûyerên bi vî rengî çênebin. Ne tiştekî baş e, ne işi insanetî, insan dişiyê. İnsanetînê ne? Qira miştekê mal. Evya yani cahillığı vi şa haya kar pirek jiye mene va pirek anne ve emci yaşamış navın. Bırakal pirek yemenedin. Gunane fakirin. Mutlukaya li Bakurê Kurdistanê û li tevahiya Tirkiyê bi dengê xwe yê xweş dihate nasîn û pêşbaziyên stranbêjiyê de jî serkeftinên baş bi dest xistibû. Malbata Mutlukaya amaje dike ku wan ti carî pêşî li stranbêjiya Mutlukaya negirtiye. Berovajiyê vê amaje dikin ku ew bi serkeftinên Mutlukaya serbilindin û dibêjin bila hemû malbat piştgiriya keçên xwe bikin ku ji xwe re dahatûyeke ronî ava bikin. Mayrûksel, Rûdaw, Amed.